Niha rewşê Sûriyê a niha gi tê de em nikanin berê û niha ji hev de qut bikin. Ji ber ku bi hev ve girêdayî ye. Çima? Lano tu rewşê berê gi mero nizanibî, mero nizanî, mero çawa gihîştî vê rewşê jî. Niha di Sûriyê de dîrokî Sûriyê gem di hinekî hema wek lemhakê em wînin ziman. Di dîrokê Sûriyê de rolê jin tê de hebû. Niha em bibên cerîde givebîn bi navî jin bûn. Em bibên cihê metbaa vedibîn bi navî jin bûn der. Yanî jin rolek xwe hebû. Lê bi hatinê rejîmê Baas, Partî Baas civak tê de hat xopandin û bi taybet parê jin zêdetir tê de hebû. Partî Baas çi kir? Ew rolê jin, ew îradeyê jin hemî gî, honî honî, ajot di zêwîkî herî teng de hişt. Nav çi lê kir? Îttîhad Nîsaî lê kir. Yekbînî jin. Lê hema ew Îttîhad Nîsaî ew mebnê ge ava kirine, ew jinê ge şandin li widerê kar bikin, ne bi zehniyetê jin ge dihat xwestin. Bi zehniyetê desthilatdarî bî, bi zihniyetê behs bî, bi zihniyetê dewletê bî. Wê jinê li wir kar dikir lê hema ti xizmetî ji bona jin jî ji bona civakê nekir. Em bibin ti tewîye çênekir, ti proje ji re venekir. Em bibin wek karî desto bî yan dûrîtin bî yan çêkirinê tetrîzê bî yanî tiştekî girêdayî ke jin tim di malê de bimînê. Ne pêş bikeve. Ji ber wê jî ger jinekê jî gotinek bikira di hundir wê îtîhadê de, di wê mebnê de, dervî zihniyetê behs bû, çi dikirin? Di nav civakê de hatibû belavkirin, digotin şixtê sûr li nava dixînin. Ji wê karî dihat fesilandin, dihat çekirin. Dihat çekirin xêr e, ne bi zihniyetê dewletê ye. Ne bi zihniyetê mêr ê ku dixwaze tu li derê me bi te re got çi got tewcîhatê me gor perspektîfê me tu kê kar bikê. Nabe tu jê derbikevê. Lê hema em bibên erê belkî tuxtor hebîn, muhamî hebîn û her wekî din jinê dixwend derdikir. Lê dîsa jî di wê xwendinê gididî to ne tenê jin civakê tevî. Em bibin diçû dibistanê Tala Elbas bû. Derbozî îdadî dibî senewî dibî şebîbê Telbas bû. Me horo ev zorê xwe derê dibistanê kê bixwînê ji bona em bibên merîfê çê bibê seqafet çê bibê der çi îşî xwe vî zorî û siyasetê re heye. Tu nav lê dikê Tala Elbas, tu nav lê dikê şebîbê Telbas, dîro tu îcbarî dikê ki bi udû bas bibê. Yanî hevna Desthilatdarî heta vê ziroftiyê li ser civakê dihat meşandin. Mêjî civakê di derê de dihat şuştin, dihat şuştin. Lê bi em bibên di karî siyasî de rolê jin tê de tune bî. Gê yek jî tê de hebî bi zêhniyetê mêr bî dîsa. Hew jî wek ereb dibên lê hêfaz me êwa cihê jinek dikirinê ino bes bibin wele binir Em yanê rolê jin jî tê de heye. Lê tu kê dixopînî? Tu kê ji xwe tu ji xwe re bi kê dikenî ya? Bi berweşandinê rejîmê, bi derketinê rejîmê bas teba mefhûmê yek ol, yek ziman, em bibin yek netew. Qirkirinê gelo di milî zêhnî de dihat çêkirin. Hîn berî rejîmê Sûriyê derkeve tedî şer û pevjîn çêbû, eleso şoreşek robû, gibxara xêr û bêrê ji vî miletî re bîne, ji elesos nav li xwe kirin muarada, elesos nav li xwe kirin cêş el hur û der her wekî din. Lê hema vegerî ket xizmetî dewletê derve. Bi taybet ket xizmetî dewletê derve, ev dewletê Tirkiyê jî çi kir? Ev fersend ji xwe re dît. Xêr e, Mîsaqê Milî dawa dike, Osmanî dawa dike, ez nêviyên Osmanî yo min der. Lê hema bi derketinê Beşar el Esed û çûndinê wî ala esas Beas namo. Gotinek me Kurda heye dibê ji heriyê derket ket diriyê. Ehmed Şer hat. Ehmed Şer hat nav li xwe kir hikûmel întîqaliyê û hemû we bi xwe got ez reîs im û der. Kî li derdorî xwe kom kir? Hey'e wezaret kujon honî? Ew ê gi bi solo bi zihniyetê DAIŞ'î gi kor dikirin. Ew ê gi bi solo civak diperçiqandin, tuneyî dikirin, komkujî û bi taybet jin. Jin ji xwe re her tiştek mubah didîtin. Ino evo jineke berê zihniyetê mêr bi covigî çûk li jinê dinirî di civokê de tu rol wê nehiştiye. Lê hemû ji bûna ev jino serî xwe ronekê, derdorê xwe nebînê, şoreşê li derdorê ro dibin, sloganê jinê pê ban dibe de ji bûna serî xwe ronekê jin hatin firotin jî. Li sûkê hatin firotin jî. Jin di hundir qefesa de hatin şewitandin jî. Jin hatin îxtîsabkirin. Porê jinekê bidîn û kuştin bî, lêdan bî, xetifkirin bî. Hemî cureyê tundiyê li serî jin 100% tê teviqandin. Tê teviqandin. Hero ev zêhniyeta hatiye bûye rêvebiriyê Sûrî. Nav li xwe kiriye rêvebiriyê Sûrî. Navê xwe hikûmel întîqaliyê, tu bi xwe dibe hikûmel întîqaliyê, hikûmel mueqete, hikûmek întîqalî hîn dewleta tevî bê îtîraf nekiriye. Ev yek. Yê din em binirin ka te çi Sûriyê rê kir. Elesas hêviyê milet ê Sûriyê hevî ino hikûmetekî întîqalî hat bi xwe re pêşketinê wînê. Lê hema çi bî hergî çi şûnketin û çêkirin. Şûnketin û çêkirin. Qirkirinê milet ji berê bêtir bî. Tuneykirinê milet ji berê bêtir bî. Îqtîsab ji, xetifandinê ji, tunekirinê ji ev yê hergî çi zêdetir bî. Bûyerê ge Şengalê çê bîye hero eyn wan zêhniyete di Sûriyê de tê meşandin. Tiştê herî berçav, delîlê herî zêde pê çavê me bûyerê ge sahil çê bîye. Li pîşê doyîka zorikê wan hatin şarjêkirin. Komkujiyê û çêkirin. Malbateyê tek jin tek keçik tê de neman. Heta zorikê biçûkî lê hatin qetilkirin, hatin xetifandin. Xêr e bi navî ino filûlê nîzam ne. Ma ev jin filûlê nîzam e. Ev zorikî biçûk filûlê nîzam e. Miletekî medenî derê şoxlê xwe tê malê xwe. Çi eleqe xwe vê re lê zihniyetê DAIŞ'î tê meşandin. Ew ê nav li xwe kirî û hela em hir û întîqalî ne em kê çê bikin. Tu xero dikî. Yê din Dirûzî li Cenûbî Sûriyê çi hat meşandin? Siwêda çi qoso dît? Em bibin jinê dera çi qoso êş û zehmetî û astengî û tu tundiyê re hat derbas kirin. Ev Sûriyê nikane aramî ji Sûriyê re wînê. Hev hikûmeta nikane em bibin ewlehîkê ji Sûriyê re bi temamî wînê. Xêr e? Heya ev zihniyeta li ser e, wê rewşê Sûriyê tim bi vê avî berdewam bike. Yek din destûrekî îlan kiriye û nirênê gel tê tine. Nirêlê ey gel tê tine. Sûrî ne tenê ereb e. Hurmetê me ji miletê ereb re heye. Pirsgirêkê milet bi hev re tune ye. Ereb dibe, kurd dibe, ermeni dibe, aşûrî dibe û her wekî din. Konî te destûr te hemû cem xwe de te çend rodoyozî kir û te derxist. Te got ev destûr e. Ka rolê em bibin dibin eqeliyat. Konî. Rolê jin tune, tenê 20% hebûna demokratî ye. Di welatekî demokratî rast tê de were meşandin gerek nisbe 50-50 bê. Yê din em dibînin li yolî Heleb, yolî cî din cî wek sahil û Turusî em bibin nebî lê em bi wekî din nêzîk dibê. Jinik newêrê em bibê ji Iraqê here Heleb. Em bibê dimnî Sûriyê de newêrê cîkî here cîkî. Rast xetifandinê tê. Piştî xetifandinê eceb çi cûreyê tundî li serî vê jinê tê kirin. Û bêdengî, xêr bêdengî yekê kê muhasebe bikê? Bi xwe pê re dibe. Bi xwe pê re dibe. Lê ji bo ne Sûriyekî nû ev hemî milet û taybet jin ji vê olûziyê derbikeve û rizgarkirinê jin were çêkirin, çêkirin bi zihniyetê jin Sûriyê were avakirin. Bi mêjî jin Sûriyê were avakirin. Li merkezê çi ye wekhevî navberî her du cinsa de ye. Wekhevî cî îrade gelo gîva tê de hebe Sûriyê de. Ji ber wê jî wek ev zihniyeta tê redkirin nayê qebîlkirin, nayê qewîkirin. Hevgirtinê jin û yekbînê jinê Sûrî ê vê tiştî ava bikin. Ava bikin. Zatê berî vê jî çend roj konferansek hat lidarxistin. Bîstî vê mehê Êlûlê bi hevgirtinê jinan bingehê avakirina edalet û demokrasiyê sûlekî li merkezî û hevgirtî. Ev slogan e, ev ne slogan e, ev ne şîar e, ev kar xebat tê kirin, tê kirin. Jinê aşûrî, em bibin ê ermenî, ê ereb, ê kurd, ê sahê bi hev re ev konferansa bi rê bibirin. Hevno bersiv ne. Bi vî mêjî Sûriyê li merkezî were avakirin, Sûriyekî muwehed. Sûriyê bi xwe pirsgirêkê xwe çareser bike. Bi destî kê çareser bibe? Bi em dibin demê di mere dibin bi zihniyetê jin yan bi zihniyetê edalet, wekhevî, bê ferq û cudotirî, dûrî mefhûmî ez estî, dûrî mefhûmî siltê û her wekî din, her wekî din. Yekbûnê jin Dindir Sûrê tevayî de hevayê bêlê hikûmetê întîqalî Ehmed Şerif mecbûr bibe ki guhertinê di her di gi distûr e, gi nîqaş e, gi hîwar e, gi çi ye wê pêk were û êdî jî bendek di îtîfaqê dehê azarê de hebî tê de rolê jin çima tu pêk nînî. Yanê dayê jî em dibên. Bi mêjî azadiyê rast, sûrê rast ê were avakirin.